Belê temaşevanên hêja dîse rûdanek nexweş zarokek 14 salî ku jalî Tevgera Ciwanên Şoreşger a bi ser PYD ve hatiye revandin. Malbat daxwaza alîkariyê, hevkariyê ji bo eşkerebûna çarenivîsa zaroka xwe dikin. Ji Helebê Cengê Îbrahîm dayika Stêr li gel min dibe, li gel Xatû Cengê em ê vê mijarê biaxifin. Silav bo te xwişka Cengê yan jî ez bêjim diya Stêr, diya Stêr, Stêr çawa hate revandin, çawa hûn agahdar bûn? Dew şeşî, dew yeka qîskaman pîşê mektebê birin. Em li Şemexsûd Xerbê rûniştina Heleb. Wextê birina ez telefon me kirin mektebê ku wer qîska teyî pîşê mektebê birin. Malê ciwanê şoreşger ku wer wî birina. Ez çîm malê ciwana min got wa qîska min birî qîskê min î ji min re vegerînin. Ez qîskê xwe dixwazim. Got ma qîska te nebirî. Ez çûm min got na wa qîskê me birî ji min re vegerînin. Badî wê ez çûm qopîkê qopit din ez çûm merkezê gundiya û eskerî min got wa qîzik birî ji min re vegerînin. Her qopîkê ez li Heleb çûm li Şêxmeqsûd ez li pişê qêpa qewitandin. Divê qîskê te ne li cem me ye. Min got qîskê me ne li cem me ye, qîskê min ke ku da herê û ê dîne qîskê mektebê giyo dî ino malê gu hizib gu gin di rakirî ji pişê mektebê. Diftile ez tiqo pinêlim ez derim lê digerim hew dibê qîskê te ne li cem me ye, hew dibê qîskê te ne li cem me ye. Qîskê min ke ku da herê. Diftile ez derim Li mintîqê Şehba jî ez lê digerim, ez li wir jî nabînim, ez her qopîkî lê digerim, ez nabînim û ne qîskê min pîşê min li pîşê min hindo dikin. Bi ez têm Heleb, ez darim meclisê meclisê î î Şam. Ez dibêm qîskê min malê ciwana birî, qîskê me min re vegerînin. Navî min û qîskê dibin, dibê No em ê wek rapûrkî wek parqîkê bişînin Cizîrê mane te qîskê xwe re denkê li ser telîfonekê dehe dew pênc ro diskinim ne ne husek ne husîsek ne telîfonek û heta noka ey sikinî me bî 55 ro ne ey sikinî me bes xeberekê ji qîzê me were ji min re ne yani ne xeberek ne tiştek. Bi tila xwe re dikim dem Cizîrê. Ez darim Cizîrê ez dew pênc rojî li Cizîrê mentiqê Cizîrê Hesekê Qamişlê û darno. Ez çiqo digerim dirtilim dîsa jî ez darim qopiyê mezin û qopiyê çûçek dibê te li manî çi hotî te li bû çi hotî. Ez ê bibim qîskê me pîşê mektebê birin dibîstin ino mesela ino ino malê ciwan û qîskê me birin pîşê mektebê. Dibê her ji vir qîskê te ne li cem me ye. Îşî me pê tune ye, îşî me bi malê ciwan û tune ye. Ez ê biftilim hem qopîkî din dîsa nefs şî. Bila me pîşê qêpe mero nêlin mero tê kefê merkezî ê çi. Her merkezek ne î çûçekê ne î mezin mihêşt ji qopîkî adarim qopîkî tim jî me pîşê qopiyo diqewitînin. Baş e dayika Stêr gava ku Stêr hatî revandin. Dayika Stêr gava ku Stêr hatî revandin bi tenê bû. Emrê wê jî 14 saliya yê Stêrê. Gelo bi tenê bû gava ku hatî revandin. Hevalê wê dîtine gava hatî revandin. Erê dîne qiçkê mektebê qîskê mektebê giyo dîn wextê makîne gind ro dikê. Giyo zaten mektebê xeber tovilê şand ji min re. Baş e di van du mehan de qet peywendiyeke te bi Stêr re çêbûye yanî tu fikir dikî hin kes ji te re gotiye mimkun e Stêr li ku derê bê? Li Cezîrê ye, li Kobanê ye, li kû derê ye, karê li kû derê bê? Wextî birina hema bî dir û tê neçûn xeber gindiya ji malê ciwana malê ciwanê şoreşger me re dişînin dîkanek li serî haretê me heye dibe her vê malbetê re bibe qîzê xwe li cem me ye û mila lê negere. Hew bes xeberê xeber vê xeberê ji me re dişînin dibe mila pê nekefê. Dayika Stêr tu dizanî li Qamişlo ew ofîsek heye. Ew ofîs bi wa zarokê revandî ve mijûl dibe. We peywendî bi wê ofîsê re jî çêkiriye Dayika Stêr? Me ti dar nehêştin, me na Qamişlê hêşt, me na na Hesekê hêşt, me ti dar ti qopi nehêştin. A bes ino xeberekê ez ji qîzê xwe bibîsim. Tiştek Husê dengek xwe tiştek xwe werê min ro. Ev yanê li vi derê ev fitilîm hatim malê me malê min î bî canim. Ne hemû çiretî qîzê min pîşê min darê tê ye. Dengê xwe ji quloqê min narê. Evo qîzka min û mezin e. Û qîzkê min jî yanê î yanê emrê xwe tev do ew çor salî ne mezin e. Evo yanê ew ê vê û sîlahê ye wextê vê û silahê ye. Vê dixwend safî nihê dixwend. Dayika Stêr tu li ser riya Kurdistan 24 dixwazê çi peyamekê bigihînê, daxwaza te çi ye? Ev biraderên Rêvebiriya Xweser yan jî HSD yan jî Tevgera Ciwanan ger niha li me temaşe dikin, daxwaza te ji wan çi ye? Kerem ke em guhdarî bikin. Xwestekê me milo qîzê min ji min re vegerînin, qîzê me biftilînin. A qîzê xwe dixwazim. Qîzê min ne ê ê sîlahê, qîzê min ê xwendinê ye. A ban munazamê hiqûq û tifil dikim, ban munazamê hiqûq li însan dikim û milo vê hisê min herê gider. Milo qîzê min min re biftilînin. Belê. Qîzê min ez dixwazim. Qîzê me ez dixwazim. Belê. Berê yani berê emî di Şêx Meqsûd de berê emî mirine. Yani weke Erebo gotî eyşîn min ilê tilmot. Yani hîn bê yeko jî gerekê min e. Hîn keze şaltondinê kezebê jî gerekê min e. Belê ez Yani hêvî berê Allah sadê me bê belkî min ser Şêx Meqsûd hûn dibîsin em derbas dikin. Belê diya Stêr ez hêvîdar im dengê te gihiştiye wan jî û hêvîdar im di demekî nêzîk de Stêr vegerê cem te. Spas ji bo te ku ji Helebê tu li gel me bûy. Dayika Stêr. Saet xweş.